Jûra wergirtina vaksînê dijî vîrusê korona ye. Ji bo wergirtina vaksînê li Duhok xelkek zor qesta bingehên saxlemiyê diket. Ubeyd Siyarî êk ji wan kesa ye ji bo wergirtina vaksînê seredana bingehê saxlemiyê kiriye û piştî wergirtina vaksînê vî şêweyî bo me axivî. Heçî vaksîn newergirtî yanî ya zirûrî ye vegire çikî bo eve parastine ji êşeke kujek ya rastî bo me û bo miletê me hemiya û bo xelkê me. Ji geleka fere hemî kes bihên vaksînê bi xwe danin. Em ê hatîn me vaksînê we cira yekê dana bo pêtiviyet karî û vaksîn bo sihetê baş e. Ev korona tehwîranî ya berê hingî de mirov xwe parêz din bo siheta mirovê. Herçend li ser corên vaksînê li Duhok çend boçûn heyne ka kîj vaksîn baştir e, lê berpirsê Ragihana Saxlemiya Duhok dibêjit. Besta ku welata Iraqê li gel gel harîkaya Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî îmza kirî ew e ku heta nû kes sê vaksîn renge rojên bihêt yan heyvêt bihêtin hindek curê dît vaksînê jî bihên. Def me hemî cihê baweriyê ne û hemî merem jî ew e ku xelkê me bihête parastin ji vê nexweşiyê. Ewa dîtir li ser konsulatê welata dimînî te bi rastî heta no ke me çi pêzanînin ka konsuliyek hindek vaksîna newegirîtin nexêr belê her vaksîneka ku bihête dan li def me û em pesend bikin ku evî welatê vaksîn newergirtî eger qesta konsuliyekê biket heta no ke ji karê jî çênebûyne. Ji hejî gotine li sêy Adara ev sala êkem qurça vaksîn li Duhok hatiye wergirtin û ta niha 70,249 qurç hatine wergirtine ku li Duhok sê corên vaksînê hene û pitirêya wan kesên vaksîn wergirtî di jiyê 140 saliyê de ne. Şerwan Xidir Kurdistan News, Duhok.